Li ser banga Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ji bo serbestberdana girtiyên siyasî yên di zîndanên PYD'ê de, her sê xwecihiyên bajarê Qamişlo yên Enekesê çalakiyek ji bo serbestberdana girtiyên xwe di zîndanên PYD'ê de li dar xist û tê de daxwaza serbestberdana hemû girtiyan kirin. Semînarê ku çê dibin ê Meclîs Wetenî pê re bûyî ji bo piştgirtina girtinê me ê siyasî di zindanê PYD'ê de ev tişkî baş yanî muhaderat pê dirabin. Di wê çalakiyê de kiryarên PYD'ê di derheqê serkird û endam û alîgirên ENKS'ê de hatin şermezarkirin û wekû kiryarên Partiya Be'es hatin wesifkirin. Piştî va va kara karên çalakî ditikê tên wek xwepêşandana, wek î'tîsamata. Ji ber bi rastî jî va kesa girtina vana gelkî dirêj kirin. Ji roja 15 meha heştan ya îsal de û di dema pêşwazeya cenazeyê şehîdê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê Hebîb Qedrî ku li Herêma Kurdistanê di şerê li dijî DAIŞ de şehîd ketibû, çekdarên PYD'ê Hejmareke serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê revandin û heta niha di girtina serkird û endam û alîgirên wê de berdewam e.